سەرۆکە ئۆفیسا ژنان ئا مەجلیسا سووریا دەموکراتیک مەسەلێ دیار کرد گۆ di sala yekem piştî hilweşîna rejîma behsê de eşkere bû got zihniyeta gojinan bi dehan salan paşguh dike berdewam dike. سەرۆکا ئۆفیسا ژنان ئا مەسەدی rewşa Sûriyê piştî hilweşîna rejîma Baas nirxand. Cîhan Xidro diyar kir ku salekê qonaxa veguhestina asta tevliheviya li Sûriyê eşkere kir. Tevî hêviyên mezin ê ku bi hilweşîna rejîma Baas re çêbûn û destnîşan kir ku di rewşa giştî de hîn jî avahiyeke siyasî û sazûmanî tune ye ku bikaribe veguherîna pêwîst pêk bîne. Guhertina siyasiya ku çêbûye hîn neketiye kurahiya civakê de. Hên piratîkên kevin hîn jî birûyên nû û bare dibin. Di navbera soz û gotinên hikûmeta veguhêz û çalakiyên li ser erzê de valahiyeke eşkere heye. Cîhan Xidro destnîşan kir ku hêvî hebû ev qonax bibe derfeteke ji bo xurtkirina hebûna jinên Sûriyê di qonaxa siyasî û civakî de lê encamên ku derketin ev hêvî işkenandin. Tevî çêbûna derfetên ji bo nîqaş û derbirînê jî lê bejdariya rastîn a jinan di saziyên hikûmeta veguhêz te pir lawaz ma. Di pir rewşan de hebûna jinan tune nebû an jî pêbandor bû. Serokka Ofîsa Jinan a Mesedê nebûna nerîneke zelal ji bo parestina mafê jinan bi awayekî destûrî û qanûnî rex nekir û diyar kir ku hikûmeta veguhêz ti gavên ciddî ji bo parestina jinan ji tundiyê an jî ji bo misogerkirina beşdarîbûna wan di biryardayînê de neavîtiye. Cîhan Xidro dazanîn ku beşdariya jinan ne mijareke duyemîn e lê berê şertekî bingehîn ji bo serkeftina jin û avakirina Sûriyê ye. Cîhan wiha lê zêde kir ji nehelgirê guherînê ne lê afrînerê wê ne. Wan di salên şer û xebatên civakî da hêza xwe ya rêberî, rêxistinkirin û helgirtina berpirsiyariya ispat kirin. Cîhan banga beşdarîbûna jinan di nivîsandina destûrê, rêvebirina saziyan û pêşxistina polîtîkeyên aborî û civakî de kir. Serokka Ofîsa Jinan a Mesedê Cîhan Xidro got ku siberoja Sûriyê bêyî nûnertiya dadwer û hevsengiya jinan nayê avakirin û axaftina xwe wiha bidawî kir. Jinên Sûriyê berzêlê giran dane û îro mafê wan heye pêşengiya nivîsandina siberoja Sûriyê bikin. Bêyî beşdariyeke xurt û hişmendiya jinan guhertin dê temam nebe.